Ser ruhê şehîda Şehîd Bêrîtan û hemû şehîda em deqîqekê rêz girtin. Şehîd riya me ronî dikin saxan ti carî name. Hûn jî weke zanin îro salvegera Şehîd Bêrîtan e. Em wê jî hemberî hemû şehîda bîr tînin û şehîdên me hemû kam bîr tînin. Weke îro salvegera wê ya em li vê derê hadir bûyîne em jî ser doza wê em ê tekoşîn bikin. Em ê kar û xebat dine meşandin. Em jî li pî xewn û xeyalê wan in. Heta nekî de em jî pêng neyên dilopa tawî jî em ê kar û xebat dine meşandin li Şingalê bê li kî erdê Xwedê bê. Heçê ji me ke dengê heval Şehîd Bêrîtan bihîstî jî ji xwe ne ev cara berî ye heka em çê dikin salvegera wê. Bilanekê de ev bi hertim ev hevteş sal e em çê dikin. Em jî kê li pî doza wê bin. Hûn hemû bi xêr hatin şexsê Şehîd Bêrîtan de. Em şehîda hemga bîr tînin, bejna xwe ber şehîda de tewînin. Salvegera a şehadeta a heval Bêrîtan a sala 1092 berxwedaniyeke a mezin de şehîd ket. Wê xwe fidaw kir û teslîm nebû. Hûn hemû zanî sala a 92 de 1992 de şerê ê gerîla û şerê pêşmerge dest pê kir. Dijmin ji xwe dijmin ê koka êzidiyetê ye. Ji xwe pêşmerge dijminê koka êzidiyetê ye. Hûn hemû zanin. Mala Barzanî ji 75ê de heta roja me îro de wextê gotî aşt sekinî wextê Mala Mistefa Barzanî de heta roja me îro de dijminê êzidiyetê nin. Hûn hemû zanin. Lê ne dijminê êzidiyetê tenê nin. Dijminê ê koka xwe jî kin. Wextê şerê gerîla û PKK berxwedaniyeke mezin de di dî Tirka de şer kir. Dîsa pêşmerge destê xwe kire destê xiyanetê de di dî î hevala şer kirin. Geleka jî dixwest Şehîd Bêrîtan teslîm bibin. Pêşmerge heta dixwest teslîm bibê. Gonedeke û ka were, were ba me. Em tiştekî te nakin. Be teslîmî me bibe û silaha xwe bide me û em tiştekî nabîne tu keçekî tê çikî ser çiya û tê çima şer bikî. Heval Bêrîtan ev qebûl nekir. Heval Bêrîtan remzekî ê berxwedanê ye. Remzekî berxwedana a jinê ye. Heval Bêrîtan ev tiştî ji xwe re qebûl nekir xiyanetî ya teslîmkirinê qebûl nekir ji xwe re. Heval Bêrîtan çû berî her tiştî silaha xwe kire qet, silaha xwe avît û wê jî xwe tiya de berde xwe şehîd êxist. Çilo şehîd Cîlan wextê şerê ê Daîş de teslîmî Daîş nebû çû xwe întîhar kirî, xwe fida û tawsî mele kirî û ew heta niha roja me îro jî em bijî şehîd Cîlan fidawiya a tawsî melek e. Lazim e dilekî rast em li ber xwe bisekirin û îro em parastina Şingalê bikin, yanî tiştekî me din nîne xêr fikrê serokatî. Sehabên me ne û fikrê serokatî kuştin. Lazim em destê xwe destê yekin û xem û xeyalê van şehîdan pêk bînin û vê tekoşînê bilind bikin, em li ber xwe bidin. Yanî weke tiştekî ne malbatê şehîdan tenê jî. Em hemû bibin welatparêza a Şingalê. Em hemû ji xwe re bibin welatparêz. Em îro hemû me qedeka mezin her yekê çi piçik, çi mezin, çi jin, çi mêr me hema ev 10 salin em ê vê kedê din lazim em li keda xwe xweyî derkevin. Em li te'ba xwe xweyî derkevin. Ev ser rastî. Em li ser fikrê serokatî. Pêşiya fermana em bigirin heta kengî fermanê ser serê me de ye. Kesekî me nîne an lazim e em xwe bi xwe parastina xwe bikin û em li ber xwe bisekinin. Weka jina xwe têkoşer yanî xwe teslîm nekir û şehadeta xwe qebûl kir. Em jî heta em sax in em ê bi şopa şehîda bin û em ê şehîdê xwe bînînin û em ê li pî saya wan bin, pî fikrê wan bin heta êd weka şehîd Bêrîtan teslîmet qebûl nekir, xiyanet qebûl nekir û şehadeta xwe qebûl kir. Em ji gel pî şopa wan şehîda bin serkeftin ji xwe.